Temaşevanên Bûyer FM, hûn bi xêr hatine di xelekek nû de ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîrit Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Kobanî ye Azad Mehmûd Kor ji Elmanya ma re be. Dema te xweş be Azad tu bi xêr hatiye bernameya me. Dem baş ser çavan hela û sehlan. Spas, destpêkê pîroz be pirtûka te ya nû bi hêviya serkeftinên din. Sax bî. Eger hûn bi kurtasî xweşguhdar û temaşevanên bûyer xwe bidin nasîn. Dengê te pir rind nê min. Ez Azad Mehmûd Kûr ji gundê Şîranê ji bajarê Kobanê me. Belê. Emrê min 21 sal im. Ez li Almanya bû 5 sal ne. 5 sal ne li Almanya me. Bajarê Bremen. Baş e. Tu çend salî bû dema tu derket Almanya Azad? Ez 15 salî bûm. 15 û nîv bûm ez hatime Almanya. Gelo ji ber sedemên qeyrana Sûrî te berê xwe da koçberî yan te dixwest xwendina xwe berdewam bikî? Sebê herba DAIŞ, êrişa DAIŞ li bajarê Kobanê, em miletê Kobanê gişkî derketin, em çûne Tirkiyê. Em çend mehan Tirkiyê bûn, pê re jî me dî ne baş e, wede li wir xerab e û li Kobanê jî herb e. Me berê xwe da Almanya sebî xwendinê, xwendina xwe kemil bikin û Belê. sebî herbê xilas. Belê. Heta kîjan astê tu xwendiye li Sûriyê? Li Sûriyê min heta sefê nihan xwend, min sefê nihan stand li Sûriyê. Baş e. Tu dibêjî tu 15 salî bû te berê xwe da Almanya. Helbet destpêkê di we berê xwe da fêrbûna zimanê Almanî, em hinekî li ser wê qonaxê jî biaxivin, zehmetiyên û aloziyên ku hatin pêşiya te destpêkê di. Zehmetî zehmetiyan ku hatî pêşiya min ino ez pêşî ew dest min neket mektebê ez nikom biçoma mektebê wer digot digot cî tin li mektebê mekteb gî tijin e nikom biçoma mektebê ez salekê li hêviya mektebê mam li Almanya bes wê salê de min min li mal min li mal ser internet min zimanê Almanî dixwand û Min hewl dikin ez milet re şorê bikim, biaxivim ser ku ez pêş te werim. Min milet re şor kir, diçûme ser şoreyê, milet nas dikir, sebî ku ez zimanê xwe fêr bikim. Belê, tu bi tena xwe bû tu fêrî zimanê Almanî bû yan kesî alîkariya te kir? Ez miletê Alman pir alîkariya min kir. Sala yekê ez bi tenê li mal pir Min pir tenê dixwend û pê re ez derdiketime derve min miletê Alman alîkariya min dikir, min ku kesek nas dikir, kesekî Alman min pirs jê dikirin a bi wan re şor dikir, wana jî alîkariya min dikir. Baş e. Çaxa ku hûn gihiştin Almanya çi fikr û raman li rex we hebû ku hûn derbasî civaka Almanî bibin? Fikir no a pêşiya no bes em em kê fikra me no em herine mektebê em xwendinê xwe kemil bikin. Veya fikra esasî bû pêşî. Belê. Ew ya bû pê jî îcar bedî ku em hû bine Almanî em çûn ketine mektebê bedî salekê mektebê ez ciyok ji min re derket û ez ketime mektebê û min xwendina xwe kemil kir. Şada min şada nihan standibû li Sûrî şada nihan pê îtîraf nekirin li vê derê. Bû nameşê, got kê li vê derê şadê bike. Îcar min li vê derê bi almanî nîca pêşî dixwand, min şade li vê derê derxist. Temam bi kê fikra min ez bekelorya bikim, ez pê re jî herime unîversîtî, herime cameyê bixwînim. Belê, aniha tu bekelorya ye? Erê, ez niha bekelorya me, sala talê hindikek mayê biqede, ew jî sebî korona wer pêşî wer naqede. Belê. Helbet gelek nivîskarên kurd ser dîroka kurmancî axivîne, pirtûk, berhem, ferheng anîne û bi zimanê almanî wergerandine. Lê pirtûka te derbarê folklora kurdî û xwarinên kobanî de ne. Em. Bên li ser ramana nivîsa vê pirtûkê. Çawa te raman kir û kî alîkariya te kir? Got ev pirtûk derkeve bin roniyê. Min pêşî ez fikra hate min min kê pirtûkek min hez kir ez pirtûkekê zîkim. Pêra min dî min dî pirtûk ser Ser ew ê min hîca xwarin çê dikir. Min ji hevalê xwe re hevalê xwe Alman re me yekderban xwarin bi hevdê re çê dikir. Wan jî yardimî min kir. Îca wan digot digot çi xwarinê te xweş e digot temam wana xwarinê me li me li Kobanê pir caran nexwarine. Û digot çi xwarinê te xweş e. Û min ji wan re ew xwarina çê dikir îca min dî wela ez zam şîran bikim yanî zam xwarinê çêkim. Min got ez ew ekê. Min got kam pirtûkeke xwe yozî kim. Îcar pirtûk min îcar ne bes bira ser xwarina xwe nebe bes ez ser ser folklor jî çêkim ser adet û teqalîd bi şekil am em dibêjin. Awerga fikra hate min û pê re jî min em li Alman bi erebî dibê dare neşir min pirs kir wana jî got temam got çêke got em ji te re yekî çê bikine û derxine teb'e bikine û min pê re qedand tê de şixuliyam salekê tê de şixuliyam pê re min da wana wana got temam bedî di sê mehan jî derket. Baş e. Azad temenê te biçûk bû dema tu giha Almanya tu çawa zanîbû tu fêrî wa xwarinê Kobanî bibi? Ez li ez li hîn Dema ku em ji tu hatin ez kampê bûm. Kampê jî îcar merî bi xwe xwarina xwe çê dike. Dema tu xwarina xwe çê nekî navê. Îcar me xwarin çê dikir îcar min ji mal pirs dikir, min ji diya xwe pirs dikir, ji xaltiyê xwe, ji metê xwe min pirs dikir min digot min got merî ji tu vê xwarinê çê dike, ji tu vê xwarinê çê dike. Wan jî îcar ji min re sewt dişand. Îcar min xwarin pir çê kirin werga rehet rehet ez hûr bûm. Ji yek derve min ji xwe pişt xwe xwe de jî çê dikirin. Ez bo xwarina çê dikim û ez bo xwarina fêr bûm çê bûm. Belê. Xwê û bîrkirin milh û henîn. Mebesta te jê çi bû? Sedemên hilbijartina te ji vî navî re? Vî navî xwê temanî xwê çeke dikeve her xwarinê. Belê. Xwê li her dewletê li her welatî xwê dikeve xwarinê. Û mesela ku ba me Kobanê heye dibê dibê bira va nan û bixwe be mabênê me de wextê yek ba yekî xwarine dixwe. Û bîrkirin jî dema em bîra welatê xwe dikin, bîra vê xwarinan dikin sebî howî me bîrkirin kirî. Belê. Naveroka pirtûka te helbet derbarê folklora kurdî û xwarinên Kobanî de ne. Lê dixwazim bipirsim we giringî dayê çi bêtir di vê pirtûkê de? Dixwazî pirsa xwe dubare bikî? Pirtûka te li ser ser xwarinên Kobanî û ser folklora kurdî ye. Lê te giringî te dayê çi bêtir di vê pirtûkê de? Te çi ehemiyet bêtir te dayê di çi warî de? Min dixwast eno va pirtûka dema ez emrekî çûk jî ku ana niha emrekî çûk di pirtûkekê de dixî milet hîcar gişkî jî dixwînê. Hîcar min jî dixwast va pirtûka yekê ez bi emrekî çûçek yanî 20 salî ez derdixim û ser xwarinê Kurdan be hîcar milet Ser xwarinê Kurdan û ser folklorê Kurdan, adet û teqalîdê Kurdan milet gişkî wê hemiyakê pê de wê bê eferim ji te re wê bê tewanî kir tewanî kir îcar milet gî bixwînê ji wê wan re fidûl çê bibe wê bê em eceb vî çi tê yozikirê îcar sebî wê hawî wê wê pirtûka derkeve mezin bibe û sebî wê hawî me hawil kir ino ez ehemiyak pê de me ez vê kitabê wanî vî şiklî çêkim. Belê, di bala de tune bû got xwarinên ehlê Koban, Efrînê bibûre, Efrînê Qamişlo tu derbasî pirtûka xwe bike? Xwarinê wan ku min tê de kirî ne bes xwarinê Kobanê ne, xwarinê şekil am yanî ê Xelkê Rojava? Me gişkî xelkê Rojava ne. Bi li Qamişlê jî hene mesela niha Pir xwarin hene li Qamişlê. Hevalên min li vê re Qamişlê hene mesela ez rebera wan dikim nefsê we xwarinan yanî we xwarinê Rojava bi şekil am in. Bes ez dibêm bi Kobanê tema min nediye bi debit merî li Qamişlo merî li Efrînê çi xwarinê dixwe merî min li Kobanê dê loma ne ez dibêm Kobanê bes vaya. Yanî ser Rojava gişkî ye, ne bes ser Kobanê tenê. Belê. We çend hejmar ji vê berhemê çap kirine û çend hejmar heta aniha belav kirine? Me pêşî gişkî me 300 hejmar derxist, bes 300 hindik bû, me niha hîn pir wesandê. Wê niha televîzyonê Almanya de derkeve wê înşallah bi hezaran bê, yanî wê derk pir derkeve. Em me niha me niha 500 600 din wesandiye. Wan ji ber re warê em wî jî bi xelkê bela kin wê pê re me hîn biwesîne yanî. Baş e. Hûn di riya ragihandinên kurdî pir navdar bûne gelo ragihandina almanî mafê azad dayê? Alo? Belê Azad. Ez ê pirsa xwe dubare bikim. Hûn di riya ragihandina kurdî pir navdar bûn. Gelo ragihandina almanî mafê azad dayê? Nêzîkî te bû? Ragihandina almanî nêzîkî berhema te bû? Erê, almanî tema em çûk bûn hatine vêrê û miletî pir ew kir yanî pir qîmetê me kişand yanî miletê almanî qîmetê me kişand me li vêrê pir weqasî yanî em yardimî me kirin her derê de û me dî ino yanî çekî baş e li vê derê û miletê vêrê jî miletekî rind e û pirsa te wanî bû lê min şaş fehm kir. Na, pirsa min ne wilo bû Azad. Ez li ser ragihandina Elmanî diaxivim. Çawa nêzîkî berhema te bû? Îlama Elmanî. Hmm. Ez min ser ew ê milet miletê Almanî jî car milet pir got ser pir şor kir û wî halî de jî gihîşte ez hinek sehafiyan nas dikim hinek nas dikim cerîdan de dişixulin min bi gihîştan de wana fikra wana jî bela kir îcar ku yek bela dike yekî bela kir îcar ê din jî dibînin û ê din jî bela kirin niha cerîdakê de wero derket sibedekê disa yeke din de derkeve roja tepê ez bi televîzyonê Almanî rame û hefta tê dîsa televîzyoneke Almanî rame. Sebî wê wê dixwazim yanî ino pir li miletê Almanê pir pê bihise û pir belav be. Radyo da ez îcar yanî ez pirs dikim milet pirs dikim tu kesî nas dikî di televîzyonê de di radyo de ez digihînim wana. Baş e nerîna wa çawa bû xelkê Alman? Ewna pir Pê kêfxweş in û her ku yek ji min tiştekî kitabeke min dikirre min re ya zî dike dibê pir xweş e dibê dibê ew dîrokê tu tê de dibêjî pir pir xweş in û hinek hinek ya zî dikin dibê me xwarin çêkirî pir xweş e min re nabê me çi xwarina kîjan xwarina çêkirî bes dibê me xwarin çêkirî pir xweş bûye ku ez werbe dibisim jî kêf min xweş dibe yanî ino rast Pirtûka me xweş bê. Dema me îna nekir wanî xweş bê. Pir baş e Azad. Pirtûka we zû navdar bû sedem çi bûn ji bo vê yekê tu çi dibêje? Wela ez jî nizam çira wanî zû nav da bes ser ser Facebook pir derket ez dibêm belkî ino ino ser ser kurdan e û ser xwarin û kurdan e lomanî bes temanî ser Pirtûk ser xwarinê kurdan pir tune ne. Sebî û hawî û ino ji xortekî wanî çûçik de derketê û ba me jî meselen em ê şekil am li Rojava yanî pirî xwe yane ku xwarinê çêdikin gî jin in xwarinan çêdikin pere pir xwarinan çê nakin kêm kêm in yanî îcar belkî ji bo hawî ye jî nizanim ez bi taybet sebî çi ye. Pir baş e, serkeftin ji bo te û ji bo karê te Azad, em ê navberekê kurt bistînin û vegerin pirsê xwe. Carkê din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî. Mêvanê xeleka me Azad Mehmûd Kor ji Almanya me re ye. Carkê din tu bi xêr hatiye Azad. Ser çavan. Spas. Berî ku em herin ser karê te yê hunerî biaxivin, Kurdên nûjen, nûhatî çawa wê karibin folklora kurdî, xwarinên kobanî xweşik nas bikin û pêş xînin? Çawa xortê kurdî xwarina kurdî pêş xin? Belê. Belê. Folklora kurdî û xwarinên kobanî, ev xortên nûhatî temen biçûk. Nefşên bên, belê. Wê xwarinê ku çêkin, ku bi hevalê xwe re çêkin, hevalê xwe alman re çêkin, ku îcar pê re mateme vebin û milet bo xwarina bixwe, ew xwarinê me bi xwe nas dikin ku em ê va xwarinê me ne. Niha meselen bo ereban felafel li vê derê gî de gî nas dikin. Çira temam milet pir ser şorê dike, milet pir rebere almanan dike, binê va xwarina me. Hêja em jî lazim e wî karî bikin, em jî bê va xwarina me, va xwarina kurda ye, va xwarina me tevî ku xwarinê me jî nas bikin û vê derê li Almanya metamê me jî vebin, ê kurdî vebin û milet pir xwarinê kurdî jî nas bike. Belê. Em ê biçin çarçoveyek din, hûn kengî û çawa biryar da ku hûn riya hunerê bişopînin? Tecriba te ya pêşîn çi bû? Ez ku wexta gihîştime Almanya a Pê re bana min kirin ku ku were ku tu dixwazî karê şano bikî tedrîbê. Belê. Min jî got min jî got erê min got xweş e ez bikim ez pê milet nas bikim pê zimên xweş bibim û min gihîştkî ez çûm ez çûme çiyakî ez wê bedî mehekê ez wexta tedrîb bûm ez mehek min li Almanya bûm ez bedî mehekê Ez îcar rabûm eweke me hebû. Erdekî me hebû. Ez derketime ser mesreh. Li wê çaxê de yanî wexta derketime ser mesreh min dî yanî 500 însan bû gişkî çepik li min jê min almanî kok nizanbû wê çaxê min bi zimanê kurdî min şano çêkir yan jî hinek îngilîzî me kirikî. Wê çaxê de dest pê kir ino tedrîbatê min çêbûn ino ez min pir milet nas kir îcar min grûpne pir nas kirin û ez ketime vî mecalê yani. Belê. Ji hunermend û muzîkjenên kurd, cîhanî herî zêde bandora kîl te bûye? Ê te got hunermendê wan e zanî? Ya muzîkjen. Ha. Ê ê almanî tu dibêjî yani? Kurdî, almanî, cîhanî bandora kîl te bûye? Ez berî gişkî ew berî gişkî ew grûpek hebû ê almanî bû. Berê grûpek din çêbû ez çûm teva wan bûn min bi wan re jî pir kar kirin min bi wan re jî pir şano çêkirin. Pê re îcar pê re me grûpek bi xwe çêkir. Em du sê xort bûn ji Kobanê û xortek bû ji ereb bû û di dê almanî bûn. Di dê almanî bûn muzîkar bûn. Muzîk bû û bes wana îcar pir meşhûr bûn li Almanya. Almanî bûn wana bi me re çêkir îcar me stran bi hev re nivisandin û me muzîk bi hev re kir û grûpê me jî bi wana re pir meşhûr bû. Yani em li Almanya gişkî pir çavnas bûn, milet pir em nas dikirin. Me stranê xwe jî ser me ser bajarê xwe jî stran dikirin, me ser jiyana xwe jî stran dikir. Straneke me hê ser Kobanê ye. Bi zimanê Almanî yan bi Kurdî? Bi zimanê Almanî, gişkî bi zimanê Almanî. Belê. Berhemê te çend in dixwazim tu behsa wan ji me re bike û zehmetiyên ku hatin pêşa te destpêka vê riya hunerî. Ku zehmetî dihatine pêşiya min milet milet pir hebû wer bi min re yardimî dikir. Zehmetiya mezin ino mekteba min pir dirêj kir tema min re şade îtîraf nekin bes zehmetî di halî halî şano de pir wan qasî tune bûn ino me temam min diçûme mektebê bedî mektebê min ji xwe dikir ino pir wan qasî zehmetî tune bûn milet pir me yardimî me dikir û em pir. Kêfxweş dibûn milet û em bi demeke nêzik de em cî de pir çavnas bûn, pir meşhûr bûn. Belê, berhemên te çend in Azad? E'malê te ê fennî, berhemên te nê hunerî? Min min pir yanî min şano min meslehet pir çêkirin bes ez bi dawet yanî nizam kê te çi qasan e ez nizam bi dawet çi qasan bes va bi grûpê me ê talê re ê hane em sê xorta kurd bûn ewna me sê sê ew çêkirine sê berhem çêkirine sê bernamec in ewna jî yanî her bernamecek du saetan me dirêj e û em bi we sê bernamecê xwe em darin li Almanya li kî derê erd dikin yanî ser mesrehê Almanya her derê Belê. em erd dikin. Heta aniha we çend xelat wergirtine û ji aliyê kî ve? Me xelat ji ê Almanî hene ê xelatek hê pêr dibê ê ê endîmacê yanî ino xelk ino xort li Almanya îndîmaj bê di di miletê Almanî de yanî zimên ho bê û tiştê wanî ho bê ye vaya me xelate girt û wekî dinê bi ha wana bû. Baş e. Piştî vê serkeftinê û navdariyê karê te di demê pêş de wê di kijan warî de be? Dikarî dubare bikî? Belê, piştî vê serkeftinê û navdariyê wê karê te di kijan alî de be, di demên pêş de, di pêşerojê de? Ez kê niha berî gişkî xwendina xwe kemil bikim, ez kê îsa li herim cameyê bixwînim. Ez berî gişkî ez ser cameyê rekiz bikim û Şadaka xwe cameyê bistînim. Di ber cameyê re ez ê binêrim ku ez çi karî bikim, ez şano kemil bikim ya ez pirtûkeke din yazî kim. Ez hîn pir weqasî nizam bes a a reîsê no ez kê cameyê şadaka xwe cameyê bistînim. Baş e tu dibêjî tu dixwazî xwendina xwe ya zanîngehê berdewam bikî, tu dixwazî kîjan beşî bixwînî? Beşê Ekonomî ê iqtisad bi erebî pê dibin. Ji ber çi tu nare beşekî hunerî? Beşê hunerî di ney qolayî ye tema hîçar ti yan tê de pir çavnas bibê meşhûr bibê yan jî ti kar dest te nakeve yanî ti pere tune ne hîcar pê Pê milet dirivî tu dibî kewne dorekê bide di vê şanoyê de, dorekê bide vê filmê de. Ba karekî neyî pirî sabit e yanî. Belê. Di bala te heye tu pirtûkekî du çêke û çi naverok be? Erê ez bala min de heye bes hîn pir efkar pir qafî min de hene serê min de hene bes ti Qatiyan ew nekirê. Hîna ez difikirim ez binêm ku ez kîjana pir xweş Eger te çê kir Azad wê li ser çi be? Ez difikirim belkî ez ser ez rîwayakê çêkim ser ser meselan xortekî yan keçekê li Rojava difikirim ez bes nizanim ez binêrim. Baş e. Şîreta xortekî ciwan û serkeftî ji bo xortên ciwan yên berê xwe dane koçberiyê çi ye? Şîreta min ino em em wextê xwe em wê wextê em îstiqlal bikin û em karekî vê wextê de bikin, em bişixulin, em fêr bibin zimanê almanî pir fêr bibin. Tema zimên ku kesek nizanbe Alman ji menê hez nakin ku wextê merê zimanê wan nizanbe. Ew berî gişkî zimê ho bin. Pir hene zimê hîn dorxin nizan şorê bikin. Zimên ho bibin pê re xan bixwînin bixwînin û karekî bikin pê re karekî jî bixwînin sebî ku em rokê ku vegeriyana welatê xwe em kanbin yardimiyakê bikin em welatê xwe pêş xin. Muhim e em wê wextê xwe îstiqlal bikin û em wê wextê boşe berre nedin. Belê. Ji bo bajarê xwe Kobanî Azad Kor dixwaze çi bêjî? Ez silavekê ji gundê xwe re ji miletê Şîranê, ez ji wî gundî me û Kobanê me bîra Kobanê kirî pir û em ez nizam ino Kobanê ez vegermêkî dîsa Kobanê em berê bîna berê ye ez nizam bes înşallah em e rokê vegerine. Înşallah. Peyama azad û gotinek em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Azad. Peyama te çi ye? Rîsala te. Rîsala min eno eno miletê Kurd gişkî gişkî bi yek be û gişkî em qîmetê hev zanibin em li kur bûn em qîmetê hev zanibin em yardimî hev bikin her derê. Vaya va tişta pir muhim e û em ji hev hez jî bikin. Hezkirin mabênê me de çêbe. Hezkirin tiştekî pirî muhim e. Belê, gotinek te hebe em pê xeleka xwe bi dawî bikin? Ha, gotina min vaya ye. Bes e. Baş. Gelek spas ji bo te Azad ku îro tu bû mêvanê me. Serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim. Gelek spas ji radyo Boyer ji we re ino we dengê me digihîne milet. Gelek spas ji we re jî. Spas. Serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş ji bo te. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînên we demek xweş mer derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim Azad Mehmûd Kor ku ji Elmanya yê me re bû. Heta carek din, çarşemek din bimînin kêf û xweşî.